Ev der mezra gundê Emerkaya Badikan e ku li ser bajaroka Farqîna Amedê ye. Biharê bi hemû rengîniya xwe xemla xwe li ber xwe kiriye, jin zarok, pîremêr, keç û xort îro li vê erdê ne. Civîn civîneke her salî ye ku ji 1400 salan zêdetir e, nemaze şêniyên Farqînê û dorûberê wê Di vê dîrokê de li vê derê hazir in. Ji ber ku destpêka wê bi hevdeyê Adara Kurdî ye, navê vê mihrîcanê jî Hevde ye. Hevde ger û geşt, keyf û seyran û her wisa îbadetek ayînî ye. Hem dînî ye jî û kulturî jî tê de ye. Miletê me kultura wî ev e yanê tên şenlike xweş e. Sê roj çar roja dewam dike. Îro roja paşî ye. Ew ê milet ê ku bela dibin ê cî li ser ziyaretê dimînin henê çêdikin ji bo Muaz bîn Cebel. Li gor baweriya serlêderan ev qebra Muaz bîn Cebelê eshabê pêxemberê Îslamê ye. Di vê sê rojê de bi hezaran kes bi tevî amûra erbaneyl li ber vê tirbê zikran dikin. Her wisa dua têne kirin û tevî mûman hene tê belavkirin. Ev hene ji bona ku ew hîna xortê 14 salî bû çû sewaşê. Li wê şehîd ket nîşanlî bû. Hina wî teştê de bû wî birin herbê. Ev ya hina wî ye her sal vî wextê em tên hina wî. Di Mihrîcana Hevdeyê de bêguman duayên îsal ne tenê şexsî bûn. Dayikên Hevdeyê îsal daxwaz û niyazê xwe hemû ji bo rawestandina şer û tesîskirina aramiyê kirin. Ya Rebbê min tu bi qedirê mezinaya navê xwe kî, tu selhê têxî nava ummetî Muhammed, tu barşê têxî nava ummetî Muhammed. Ya Rebbî ê çol û çiya bi xêrî û xweşî werin mala xwe. Mihrîcana Hevdeyê hem rîtuelek ayînî û her wisa çandî ye jî. Di vê mihrîcanê de kesên ku têne ziyaretê hevdu nas dikin û bi naskirina keç û xortan derî li ber zewacên nû jî vedibe. Ew ka wî heyecana wî em dibên ka kîngê roa wî were em herin ziyaretiyê. Ji Adena hatime. Ji bonî xelqê xwe, ji bonî miletê xwe em tev tên arakî. Dua vekir ji Xwedê re tê ser hekîmkî nava me bisilmana. Duayê me ku silametika xêrê bike nava bi tu Îslam mirkesî û bi me jî yanî înşallah. Daxwaze me ku van însanê ku hatine vir xwe re xwe dua bikin. Barşa xêrê barş Xwedê barşê bide. Mihrîcana 17 her sal li gor salnameya Rûmî di 27, 28 û 29 ê mehê de tê lidarxistin. Kudetayê 15 Tîrmehê, rewşa awarte, şerê nav bajar, şerê li nav çiya û alozî û xiracirên Bakurê Kurdistanê. Lê Newroz yek û hevdeyê yê Farqînê bû moralekî mezin ji bo xelkên Bakurê Kurdistanê. Mehdî Mutlu Rûdaw, Gundê Emerîka, Farqînê.